Hatin ser zimanê min gotineke wiha nehatî gotin. Mamoste ez disa ez disa bixwînim. Ez tî dawiya romanê de. Belê dawiya romanê rûpela dawî. Çi dibêje? Nizanim bi vî awayî ez nîşanî te bidim. Naxwîne tu bizanibî. Kar dibêje hema te naveroka bê. Çi Bila ez ê ez ê bixwînim. Divê kengî rabû Şerzad bi xwe nehisiya. Tenê ew bi xwe hisiya dema wî terîşe navên şehîdan ku li ser hatibûn nivîsandin. Nivîsandin da hev. Yek bi ya ya din girê da. Wê serê xwe û milê xwe bi wan xemiland û kete ser riya vegerê. Wê di navbera demekê û demekê de got, Hevalno, hûn hatine xapandin ku carekê din hûn vegerin jiyanê, bê guman bi çavekî din hûn ê binêrin li cîhanê. Bi vî awayî. Yanî wisa ne gotinên min in, gotinên qehreman in. Ez dibêjim heke gotinên qehreman bin mamoste bi ya we çima ev karakter bi aliyekê wî bi aliyekê wisa ve çûye? Bi aliyekê çawa yanî? Yanî fikrên xwe wisa guherandine. Berê pêşmerge lê niha dibêje xwezî ev tişt nebûye em hatine xapandin. Ez pê gihîştim. Bandora nivîskarê ne. Pirs, Min got tiştek wiha ye ku ew realîteya jiyanê, ew tiştê ku di jiyanê de heye gerek em her tim li nav çavê xwe baz bikin, em bixwazin nexwazin, ne gora seka me dîsa. Bê guman berî her tiştî min gelekî dixwest ku hizra bi yanî barê romanê ji pêş min hat û çawa çêbû. Tê derbasî laboratoriya nivîsînê bin. Çi şêweyê ev qehreman hatiye û çi şêweyê ev axaftin çiya bi bibe yanî. Min gelek pêşmerge dîtine, her wiha jî min gelek kesên bi hêzên siyasî yên din kurdî dîtin çi serê çiya bo xebata xwe kirine, poşmaniya xwe didin alî didin xwenîkirin bi şêweyekî em dibêjin ne ji ber ku ew şaş bû çûye çîkê na, ji ber ku encama ku dan ew encama ku tenê xebata ku kirin encama wê miletê wan wernegirt. Kesên din wergirtin ku gerek negirtira. Yanî min bêjin pirê ceha pirê caran Kurdistana Başûr bo îro mesela romana me ser wê yê dara xwe wekiyayî gelek wiha bûne ku dibêjin misteşar bû, cehş bû. Îro ciyê girtinê ne, ciyê rizgariyê ne, mezin dibin û kesê ku pêşmerge bû û xebat kirin hatine yanî bêjin xemsariyek hemberî wan çêbûye. Ji ber vê çi ev zahîre, ev diyarde ku heye tu bixwazî nexwazî civak wê dibîne û ez jî min jî ev tiştê hanê dîtiye. Min ez bixwazim nexwazim û ev tiştê hanê wê kartêkirinê wê bike û ev gotin wê bê gotin û tê gotin. Belê gelek spas. Dengê min tê ne wiha? E kerem ke. Mamoste merheba, tu çawa yî? Baş î? Hêvî dikim baş bî inşallah. Gelekî memnûn. Tu baş ez ê baş im. Gelek spas sax bî her hebî. Beriya çîz silav û spasiyên xwe li hevalên me yên amadekar dikim. Ji ber ku ez wêneyê hinan dibînim, ez Dawûd dibînim ji xwe ez te û Keke Ehmed jî dibînim. Ez di nava nava guhdaran de Serdar û hevalê me Lala Leş jî dibînim. Ez silavê xwe li kişa dikim. Ser çavan. Niha berê jî min hin tişt li ser berhemên Bavê Nazê nivîsandine. Tabî gotareke min hebû ku min qet çap nekiribû. Li ser Stockholmê te çi dîtiye bêje. Berî niha şoxlê 12 sala wan min nivîsandibû baş nayê bîra min. Niha di pirtûka min ya nû di gumanê de ew ê derkeve. Min di wir de. Bire min mamoste Ibrahîm Seydo yê. Te dî mamoste heta ku ez wiha qura nepeyivim tu min nas nakî ne wa? Çavê xwe min wiha ji nêzî kerem ê. Belê belê nemîne. Di di wê gotara ser Stockholmê te çi dîtiye bêje jî min bal kişandibû ser her di çîrokên nava pirtûka Hêsir û Baran de. Heta ku bigihêje Stockholmê te çi dîtiye bêje de xeteke Bavê Nazê hebû ku ew weke teyrekî ku ji nivîskarên din cuda dinûsiya xwe nîşan dida. Cudabûna wêjeya modern jî tu ji min çêtir dizanî mamoste, cudabûna wêjeya modern li ser psîkolojiyê ye, yanî li ser derûniya lehengan e. Ew tişta ku min di berhemên nivîskarên me yên din de nedidît, bi taybetî jî nivîskarên me yên Swêdê de, ji ber ku romana te Stockholmê te çi dîtiye bêje, di sala 1987an de çap bûye. Yanî dewreke dewreke wiha ye ku hê kurdan nizanîbû ku mirov bi kurdî jî dikare binivîsîne. Hê bi bi kurdî edebiyateke wiha nebû ku mirov bikare bêje tu niha minaqeşeyê vê dikin, dibêjin edebiyata kurdî heye tune ye, romana kurdî heye tune ye. Dewreke wiha ku hê ew minaqeşe bi xwe jî tune bû te romanek nivîsandibû. Ji ber wê gava ku mirov behsa berhemên dewrekê bike, divê mirov rewşa wan ya civakî û siyasî jî li gora wê dewrê û derfetên wê dewrê bîne ber çavê xwe û li gora wê binirxîne. Stockholmê te çi dîtiye bêje dewreke wiha de hatiye nivîsandin ku kêm kes e, eynî wek dewra Ehmedê Xanê ku ku xelkê henekê xwe bi kurda dikir digot ji zimanê wan tiştek dernakeve. Dewreke wiha ye salên heştêyî. Mehmûd Baksî hebû, Bavê Nazê hebû, Mehmet Uzun vê dawiyê piştî we û hîn piştî we Hesenê Metê û Şahînê bi wan hebû. Yanî di bîne ma ku wê dewrê bi rastî nivîskarî dikir em dikarin navê wan ana jî bînin bîra xwe ji ber ku ew xasî hindik bûn ku hewce nake mirov zêde li ser bifikire. Îja di Stockholmê te çi dîtiye bêje de tiştekî bala min kişand weke ku min got ew xwe ji nivîskarên din cuda dike. Ji ber ku te ji derûniya lehengan fam kiribû. Hevokek heye hîn jî tê bîra min niha pirtûk ne li ber destê min e ji ber ku ez ne li mala xwe me li mala hevalekî ez tev li civîna we dibim. Di Stockholmê te ji tê vê di hevokek heye dibêje gava ku bêkes ji ew qereqolê derdikeve û filan bêvan bidime de behs dike bê bêkes çawa di nava kolanên Stockholmê de dûr diçe. Dibêje bêkes ew çend di nava hizr û fikrên xwe de dûr çû û wenda bû, her wiha mîna ku di nava kolanên Stockholmê de dûr çû û wenda bû. Yanî fitlonekên nava hişmendiya bêkesê ku ji ber kuştina Olof Palmê hatiye girtin û û lêpirsîna wê dewam kiriye, yanî zulmek û talanek wiha ya hişmendiyê dîtiye. Piştî wê bêkes çawa di nava kolanên Stockholmê de wenda dibe, eynî wiha jî fitlonekên hişmendiyê wî şibiyane kolanên Stockholmê. Ev hevok hevokeke sembol e. Bavê Nazê bi zanebûnî ji qazî û bi helwêst û bi program û pîlan berê xwe da avakirina derûnî ya bêkes û lehengê min yên nava çîrokê de. Elbet mamoste ez formata çîrok û romanan dizanim, ez zanim ku ne eynî tişt e derûnî ya lehengan di herduyan de. Lê ez dixwazim tu bi xwe ferqa xwe û romannivîsên kurd yên din deyne. Ji bo çi di romana kurdî de Ji xeynî Labîrenta Cinan, ji xeynî Dê û Dêmarî, ji xeynî Stockholmê te çi dîtiye bêje, mixabin zehmet e ku mirov psîkolojiyeke lehengan bibîne. Ji xwe leheng jî bi psîkolojiya xwe ve tên naskirin. Leheng ancax di rewşên xwe yên civakî de, di rewşên xwe yên derûnî de gava bên avakirin ku dibin kes. Ji ber ku armanca me çi ye? Armanca me ew e ku ew bişibin rastiyê. Û mîna ku bi rastiyê bin ku xelk karibin jê fam bikin, baweriya xwe bi çîrokê bînin. Heger ez bêkes weke rast nebînim, derûniya wî nebînim, tirs û xemên wî nebînim, baweriya xwe di bêkes neynim, ez ê wê romanê jî nexwînim. Problem piçekî di vir de ew e, yanî xapandina ku bi wite dikî ancax dikare bi rêya psîkolojiyê re derbas be, ew xapandina wêjeyî, hunerî a mîmesîsê ku em dibêjin. Lê gelo ji bo bavê Nazê ev rewş heta ku derê dikare derbas bibe? Yanî ez dîsa dubare mamoste ji ber ku pir min berfireh kir. Yek, ava ku te jê vexwariye yan têkiliya te û wêjeya rûsî. Û Sakoyê Gogol, ew ji bo min wek sembol pir muhîm e. Ji ber ku çawa Turgenev gotiye em ji Sakoyê Gogol hatine û Dostoyevskî jî dubare kiriye ew pir muhîm e. Ya duyem, derûniya lehengan ku te tê de ava kir, li gora min gelo tu lê hay bûye ku di berhemên te yên din de ne mîna Stockholmê te çi dîtiye bêje ye ew derûniya avakirina lehengan. Û ya siya ku ji bo ku ez serê hevalên xwe yên din zêde nehişînim, ya siya bavê Nazê berê gotibû romana kurdî tune ye. Tevî gelek kesên ku niha salonê rûniştine ew ê ji mîna min û te wê bibişirin ji ber ku ew nîqaşa min û te zanin ya ser wê. Gelo bi rastî jî gava ku mirov bibêje romana kurdî heye yan tune ye minaqaşaya bi xwe ciyê ku minaqaşe lê tune be zanistî nikare pêş bikeve. Minaqaşaya bi xwe gelekî dê bi kêrî me were. Gelo ciyê ev derûniya her sê pirsê xwe ji dora derûniyê ez ava dikim. Gelo ciyê derûniyê di nava nebûn ya jî hebûna Wêjeya kurdî ya ji romana kurdî de çi ye? Cihê derûniyê. Hûn yên dayîn daraza weşiyayî û yê herama kê çima kêm bûye? Ez dixwazim ji te re piçekî behsa vê bikim. Bigore piçekî dirêj bû pirsa min lê ji bo ku ez karibim çerçeweya pirsê bibînim farkê xweş bû. Gelekî gelekî spas yanî ew xwendina xwe ji Stockholmê ez dibêjim bêtir ji min têgihiştiyê û bêtir te ji min nas kiriyê yanî eve te tiştê wiha ser Stockholmê wiha got min heza wê nekiriye eve tiştekî ji bo te bêjim. Xwe herî got. Ez dixwazim ku li ser rawestim ji bo xwe yan jî bo nivîserên dê din. Ku tu çîroka te gotinî navê gelek tiştan navaş bî dikim dûr ez ê serê noqtê bisekinim. A ku te nivîsîbû min ji bo telebê xwe di unîversîteyê min xwendin. Ev di warê em ê bêjin pirsên ew tu datînî gelek cewher wê ku te çîroka te jî em dikarin tiştî bibînin bes pirs ê min ji bo min. Tiştê ku te destnîşanê kiriye, mesela resenî ye îro ava ew kaniya ku me av jê vexwariye, heger ez karibim wê bidim xuyanîkirin ew ê bibe egerê serkeftinê. Ez bigire ez dixwazim tiştekî bêjim ku diyar e Tolstoy nivîsarekî wiha mezin û gotinê wiha dibêje, Di heta heta wê cihê xwe ew gotin cihê xwe digire. Dibêje berhemê edebî ji sê tiştan pêk tê. Naverok û şêweyê yani ti xwendevanê heyî wê bêje bavo li vir çi bikî yani çi berhem heyî bê naverok û bê şêwe. Naverok, şêweyê û gotineke jê dibêjin ew gotina rûsî wergerayê bi erebî sidqiyet e, misdaqiyet jê bêjin mimkin e. Bi kurdî rastîgoyî cê bê gotin yanî ew tiştê ku ji nava mirovî kir. Yanî ew dibêje heger hat ji min bipirsin ji van hersî elementê ku berhemcê bê arakirin kîjan ji wan girîng e ez ê bêjim rastîgoyî. Yanî bi gotineke sebeb yek ji wan sebebê ku berhemê. Xwendevan bigirî nivîser xwe giriye. Ew ciyê ku qehreman keniyaye berî ku xwendevan bikene nivîser keniyaye. Ji ber vê çendê heger ew tiştê ku di berhemê me de nebin, ew rastîbûyiya hanê ku nebe, ne mimkin e tu dikare derbasî babetekî dê bibe. Rastûgiyî tu bixwazî nexwazî wê ji ku derkeve? Wê ji hestê derkeve. Ew hesta hinava mirivî Û ku derbasî hinava mirovî bû, tu bixwazî nexwazî mesela pirsa derûnî wê bê meydanê. Pirs nebû min hizra wê yekê dikir ez berhemeke derûnî binivîsînim. Qet ev ne di bala min de bû, ne di hizra min de bû. Min dixwest ku ez gotina ew rastgoyî ku tê xwestin yanî tiştê ku ez pê diêşa binivîsînim. Ew êşa han hevgihiştibû xwendevan êşiya be. Xwe wey hat bîra min. Bahwer bike. Carna ke min bikujî ez navê kurteçîrokê xwe nikarim bo te bêjim. Yanî û ew berhemê ku min amade kir îro dîroka edeba cîhanê 2500 sal yanî ana ka tu ji ber bêjî wesa te seyêştî biaxif te îşaretek tiştekî kir îro min bêjin te tiştê ku cemê muhim dizane te seyêştî çi yê. Di warê dûrînî de ev axaftineke teve durist e, rast e. Bes tiştê herî muhim ew ku qehremanê wî her tim pirsa herî sereke ku hatî danîn. Kî destdirêjiya qanûna civakî dike yan qanûna bêjin destûr ew yasayên fermî yê dewletê dike? Kî ye? Tim û tim mirovê mezin e. Yanî îro çi pêxemberê ku hatiye xerqek destdirêjiya qanûna berî xwe kiriye. Ew qanûna dînê ku berî wî hebû ew destdirêjiya wê kiriye, tiştekî nû daniye. Ew qehremanê Dostoyevskî dibêje ez naxwazim biçûk bim. Ew kesê biçûk destdirêjiya xwe kir tiştê radeste polîs û înan bikin tê xizmetê tê ew ev hê çi ji bo wî ne. Ew dixwaze Mezin be û destdirêjiyek mezin bike ji qanûn. Ji Moskowayê heta Parîsê, ji Stenbolê heta Amedê bi saeta qîma me nake em biaxivin. Lê ez dixwazim bi îzna we ez ji bona Kekê Laleş ku bû wesîle bi vê karê û çar bajarê dinyayê hanî ber hevdu, ez pêşiyê ji ser ji bo Kekê Laleş re spas dikim. Û ji bo kekê Seydo ku beşdar bû û ji bo keda we ku we ewqa berhemê hêja aniye em spas dikin. Bi hêviya ku demekî daha berfire de li Kurdistanê em bi hev re bin. Em dixwazin hevalê me herhalde hevalê ku keda wan derbas bûye li sendîkayê xebitîne dema wan nemaye. Em dixwazin spasiya we bikin û we pir Yanî em ji we têr nabin, bi saeta jî hûn biaxivin ê têra me neke. Ji ber ku dem kêm e em spasiya we dikin û hevalê ku keda wan derbas kiriye ji te re spas dikin. Ez jî dibînim ku teknolojî pir îmkan daye me, em hêvî dikin hûn tev di vî warê de daha bi saeta ji me re biaxivin û Demê pêş de bi hêviya ku em daha jî bêhtir bi hev re xebatê daha awa bikin û ez hêvî dikim ku em karibin xebatê xwe ji we re jî demê pêş de ku dihatê Kurdistanê em pêşkêşê we jî bikin. Yanî wek kovar û hêla rexnegirî de em ji we hêviya dikin. Kekê Îbrahîm Seydo soz da me wê ji niha pê ve alîkariya vî karê bike. Em dixwazin wî jî alîkarî bikin bi nivîsê xwe, bi nirxandinê xwe. Di warê nivîskariyê de, di warê rexnegiriyê de em hêviya we û ew ê we ne, gotarê we ne. Belê. Wek ew ez dixwazim vêya bibêjim. Başe wek ez gelekî memnûn ku we rê da min îro ku ez li gel we biaxivim û ez gelekî xweşeng dikim ku we tengahî da xwe û we ferheng bixwendin. Yanî Di ez naxwazim dîsa derkem bûyerên ku çawa bi ber derbas bûne. Di paşerojê de hêviya me ew bû em li Kurdistanê hevdu bibînin. Ne dûr e piştî heyvekê ez bêm Amedê jî. Em wê çaxê ez ê xweşhal bibim ku bi wir em hevdu bibînin. Mamoste Brahîm tu naka li Amedê tu kî yê? Li Parîsê ye. Mamoste ez li Fransayê me. Yê Frank Fransa wilo ber bi hemû ba hevdu li mala xwe. Çar bajarê dinya anîne ber hev. Riya te van dera ket kerem ke were min mêvanê me mamoste. Spasiya we dikim gelekî memnûn tu telefona ser vê îmailê ew çi ye? Tamam kekê Ahmed wê telefona min û îmaila min ji te re bijîne. Ez gelek spasiya we dikim bo min mamosteyên hêja ku îro xwe tengav kirin û hatin ez bawer bikim eve cara pêşiyê wek ku dibêje bi rengekî wiha got hejmareke em dibêjin dikarim birîna xwe bi rengekî ku ez bixwazim.